Hevkarê xwe Hesen Kako li ser sinûrê di navbera Bakur û Rojavayê Kurdistanê werdigirim. Hesen, rewşa herî dawî çi ye? Îman, halê hazir li gorî vê deqîqê, vê demjimêrê tu dengek tune ye, bêdengiyek heye li vê seranserê her wiha bajarê Kobanê û li ser vê xeta sînorê. Car cara dengê hinek teqeya tên lê belê ji dûr ve tên bi rastî û îro di bultena xwe ya saet yekê de jî me anî ser ekranê Kurdistan 24 ê du helîkopter li seranserê bajarê Kobanê geriyan em bêjin aksiyonên îro hema ev bûn yanî gera wan helîkoptere û car cara jî ji dûr ve dengê hinek topa ji topxaneyên Tirkiyeyê tên. Îman te jî behs kir kabîneya serokkomarê Tirkiye ya serokkomariya Tirkiye Dest bi civînê kiriye saet 4 û 10 deqa dest pê kiribû saet 5 û 10 deqeyê kêm zêde saeteke berdewam dike carna 3 saet 4 saet jî berdewam dike lê belê bi rastî her çiqas hinek rayedarên paye bilind gotibûn ku dibe ku îro biryar bê dayîn an ku piştî vê kabînê biryar bê dayîn biryarên bi vî rengî di vê kabînê de nayên dayîn di civînên Lijneya Ewlekariya Millî de zêdetir tê dayîn. Herî zêde her wiha serbaz anku serbazên payebilind jî dema ku beşdar dibin hingê tê dayîn. Jixwe Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan gotibû ku piştî operasyonên hewayî yên bîstê mehê gotibû ku ew dê ji nişka ve operasyonên bejahê jî dest bidin destpêkirin. Lê belê di navbera Tirkiye û Amerîkaya de û Rûsyayê de Diyar e ku danûstandin hê jî hene pêwendiyê wa hene. Hêj biryarek an ku gulûpa kesk ji bo Tirkiye hatiye vêxistin nehatiye vêxistin di vê mijarê de nediyariyek heye ya rast. Bila hevkarê min Cuma hindek van dîmena jî bînin ser ekranê yanî rewşa vê xalê xala sînorî çawa ye em ê ez ê her ser behs bikim. Hêzên Tirkiye yên ku li ser sînor in di amadebaşiyê de ne li ser hemû girên ku li muqabilên Rojavayê Kurdistanê Tang û top û topxaneyên Tirkiye di amadebaşiyê de ne ji xwe li hêviya fermana serokkomar in. Her dîsa ew herêmên ku di jêr kontrola Tirkiye de ne yên ku dikevin aliyê Rojavayê Kurdistanê hêzên artêşa mîllî ya Sûrî ku dibin muxalîfê rejîmê ew jî di amadebaşiyê de ne ji beriya çend rojeke li bajarê Hatayê li gel rayedarên serbazî yên Tirkiyeyê civînek jî birêve birine. Her wiha ji we re hatiye gotin ku bila ew di amadebaşiyê de bin. Îman, weke me gotî civîna Serokkomarê Tirk anku ya kabîneyê dê ne tenê derbarê operasyonê de be, gelek mijarê din jî li pêşiya Tirkiye ne. Her ew enflasyon anku rewşa aboriya Tirkiyeyê hindekê xirab e. Baş e, em ê em ê wê mijarê bihêlin bo paşî Hesen. Behsa wê bête kirin her wiha. Niha çav li ser operasyonê ye gelo ji ber demê jî Hesen Kako li Pirsûsê zanyariyên herî dawî li ser rewşa meydanî dan û esmanî gelek spas.